Amediyê girt. Dîmeneke dubarebûyî li gundê Sigêrê qeza Amêdiya ser bi parêzgeha Duhokê ve. Ji ber bordûman û topbarana Tirkiyê bo ser pêgehên PKK'ê tirs ketiye nava gund. Şer nahêle Sedîq û gundiyên din ên Sigêrê pezê xwe li zinar û pawanên gund biçerînin. Xwedê em neşên pazê xwe 20 mître biç mala xwe cahil bey. Xwedê ya 14 pazê min berze bîn hol vêrê em neşên lê bigerin. Ber tayê Tirkî û ber PKK û ber ewan çûn û çûn xwedê. Em didin hol vêrê bîn hemî 10 deqa ez vêrê nehatim xwe top cihê cihê pazê min kir. Evel dongo meşoyê dongo meşoyê min koyê. Asya behsa rewşa gund dike. Ev saçmetop bi nêzî mala wê ketiye. Em tayore tesîn, tayore Tirko tesîn, em topê Tirko tesîn. Gundên me hemî çûlkên, hemî dana ba topa. Me hemû hecetê PKK dor bo me nehêlo. Gihîşk nehêlon, kezon nehêlon, xilp nehêlon, teraş nehêlon, ogî ber denê. Ev topa hayê rex mala me keftî ha. Em heçe evê bikevît evê dunyê bîn te ve, ne ev dunyê nû bîn te ve. Beşek ji xelkê Sigêrê ji ber şer ji gund bar kirine. Şerek ku neyê wan e lê hatiye ber deriyê wan. Xwedê tirse ku mezin çêbî. Ma ev mal niketeyê tînê def me gundê Sigêrê. Hemû eva nava du mala aîla xwe birû çûn. Ev ê dijîn moyê nevêrê ew jî cihê netirsî ye. Hinde saçimê top û hinde zincîrê teyarê ev ê duşk û ev ê tremê kirîn. Ê dikevtîne nav mala min ê rot kirîn. Zêdebûna bombebarana Tirkiyê piştî wê yekê hat ku roja yekî Cotmehê du endamên PKK'ê êrişî Wezareta Navxwe ya wî welatî kirin li Enqerê. Yek ji wan xwe teqand û yê din jî ji aliyê polîsan ve hat kuştin. Di êrişê de du polîsên Tirk jî birîndar bûn. Wezareta Berevaniya Tirkiyê piştre ragihandbû ku bi êrişên asmanî 20 şikeft, stargeh û depoyên çekan ên PKK'ê ji nav birine. Bijar Zibeyr, Rûdaw.